ناو لبالا فرێ سوار دبێ. کایو و مالباتا خۆ بە هەورە دچون تاتیلێ و ئەو جارە پێشین بوو کو لبالا فرێ سوار دبوو. وایە بوو. کایو هەر تشتی پر مەرەخ دکر. دەب ji lîstokayê berde kayû em ê xasek paşê bi hewa kedin. Ji kerema xwe re pal bide. Ma kêfa we li çi ye? Dayê divê tu pal bidî. Balafir bi hewa diket. Kayû gava ji pencerê li derve mêze kir didît ku her diçe ji erdê bi dûr dikeve. Ev tiştên dibîniyên piçûk û spî hemû malin. Babo mam hatin tatilê. Na, em hîn nehatine. Hûn taştê dixwazin? Taştı erê. Hîn berê Kayû di balafirê de qet taştê nekiribû. Piştî taştê, bavê Kayû dest bi guhdarîkirina muzîkê kir. Kayû pir merak dikir ku gelo muzîk çawa lê dikeve. Ha? Rojbaş Begno, on ji ferê kêfxweşin. Silav bide pîlot Kayû. Ma tu dixwazî werî bibînî ez balafirê çawa diferînim? Erê. Em ê kêfxweş bibin, spas dikim. Hûn bi xêr hatin kokpîtê? Ev Kayû ye. Merhaba Kayu. Merhaba. Babo ev çi ye? Ev hemû bi tenê ewrin Kayû. Emrin. Bu rastî? Ma niha em li ser hewran e. Belê. Kefa min ji ser hewran re pêr hat. Em ê qasek paşê dakevin û vegerinciyê xwe. Ah, li ku ve mecbîr dikir. Em vana bi pîlotên piçûk va dikin. Ji ber ku Kayû bibû xwediyê rozeta taybet ya pîlotan gelek kêfxweş bû. û di nav demekê kin de wê balafir da keta balafirxaneyê. Êdî balafir da ket erdê. Ji ber ku em ê tercih kirin spas dikim. Hêvîdarim tu yê vê malbata xwe re tatilekî xweş derbas bikî Kayû û hêvîdar digera tatilê demê dîsa ev bibînin. Pêrê, tu dikarî çîrokekê li ser Kayû ji me re bixwînî? Baş e. Navê çîroka me ya îro wê Kayû çawa bibe kek rohînî wî dike. Kayû ji lîstoka blokan gelek kêf digirt û niha jî biryar dabû ku li ser dinyê quleya herî dirêj çê bike. Ev quleya herî dirêj bû ku Kayû heta niha çêkiribû. Ji kerema xwe re rozî. Wê, te rêya min xera kir rozî. Here û bi pêlîstokê xwe bilîze. Rozî. Rozî wan bide min. Dayê. Rozî hetim lîstoka min xera dike. Dibe ku bi tenê dixwaze bi te re bilîze? De ez naxwazim pêre bilîzim. Kayû ez niha min jûlim. Ez her tim nikarim pirsgirêkiyên te çareser bikim canê Lê min. dayê can. Divê tu û Rozî hîn bibin ku pirsgirêkên xwe çareser bikin. Na em hîn nabin. Kayû. Ji ber ku Roziyê ew aciz nedikir û Kayû dikaribû kitêba xwe bixwenda pir bextewar bû.
سر من روزی همش آدم درکبه نه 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 هر شوه داره مشترکات هره کتێب ji بۆ xwandinê ne ji bo lêxistinê. من گات هره Kayu, ma te rozeyê dagirîn canê me? Ji ber ku wê êdî roziyê ew aciz nekira Kayu gelek bextewar bibû. Demekî dirêj di odaya xwe de bi tenê mabû. Lê êdî tengezar bibû. Kayu dixwest bilîze, lê nedixwest îcar bi tena serê xwe bilîze. Loma fikirên xwe yên di heqê roziyê de guhertin. روزی Kayu lê difikirî ku lîsê bi roziyê re wê tiştekî xweş be. Ji çavê xwe bawer nakim. û niha jî lîstoka bi roziyê re kêfeke ew qas mezin distend ku nedixwe ya wî xira bike. Wextê çîrokê zarokno. Navê çîroka me, Kayu di çêl û çûkan temaşe dike. بیره ها دام بچن هوجه که بلزینی ماوی چوک برون Wê rojê pîra Kayu wî dibir ku li çûkan temaşe bike û Kayu gelek bêsebir bû. Lewra ji serpêhatiyên xwe û pîra xwe gelek hez dikir. قد چوک تونمه تو باوری باشگاه بده اره استویزم باشه لکونه بیره من از دیدن بینر لورن دخوازی هنج نیز ولوان میزه بکی Pîrê her tim gelek baş dizanibû ku wê li ku derê çi bike. Kayu ji bextewariyê nizanibû ku wê çi bike. نها دستن خوفکه اما اره راسته قاسک باشه همو چوکین کوچاولین بکوین اوی ورم وی داره بیره بینر چوکیم دخوه هی چوک başla وره مرخ نکه کایو چوکین پوچوک جه انسانن وک ممازنده ترسن ku em pir bêdeng bimînin û xwe tev nedin wê çaxê evê netirsin şêrînê min. û paşê çûkek din hatibû em xwaribû paşeyeka din jî û çend hebên din jî. Kayu ji çavên xwe bawer nekiribûn. Lê binir. Nasihal. Em lîstokekê bilîzin. Dikarî rabî piya. Baş e. Destên xwe wisa li jêr bigire û qet xwe tev nede. Wê çûkek. Pîrê binir danî ser destê min. Kelecana Kayu gelek sêde bû. Çûkan berê qet dananî bûn ser destê wî. Çi bû ba em diçin? Tu çima difîtînî? Ew didim ku bi çûkan re bipeyvim ku ez bi ser bikevim ew ê jî bi me re biaxivin. Caribandineke baş bû. Hînbûna te wê wext bigire. Divê lê bixebitî. Pîra wî gelekê xweş bibû ku kêfa Kayu ji çûkan re hatibû. Biryar da ku diyariyekê taybet bide wî. Ev maleke. Ere, lê ne ji wan malên ku tu pê dizanî lê binir? Pîrê em derdikevin derve. Ere rast e, divê derkevin derve. Ev kodikayê me çûkan e. Min demek beristan dibû lê fikirim ku tu yê jê hez bikî. Baş ev çûk werin. Nizanim, em ê niha bibînin. Kayu û pîra wî biryara xwe dan ku kotika êmî çûkan li eywanê daliqînin. Ev derciyekî gelek baş e. Tu yê karî bilê hundirê malê jî li çûkan temaşe bikî? Aha bi vî awayî Kayu dest pê kiribû li çûkan temaşe dikir. Heman wek pîra xwe.
Seri kayuyu re ben icar birastî ji ketibû belayê. Ka em lê binerin, ez merak dikim gelo çi bû. Hadi em fêr bibin. Navê çîroka me ya niha, Kayu û pitikê pêlîstok. Her tişt di wextê ku diya Kayu xwe amade dikir ku derkeve derwê de qewîmê. Kayu ji malzemeyê makyajê rengîn û cuda gelek hez kiribû. Wê qutiya boyaxê xwe ya kiribû. Niha wê lûlî were Kayu. Çima tu danekebî û li werî wê pêşwazî nakî? غرفة دایه وقتی رازان روزی قوایز روزی ببزانه تو شهنک بتن عسر خو بلی زمانه به Tamam. Emev. از چیروکه که ببیشم Gava çavli malzemeyê makyaja diya xwe ketibû lîstokek hatibû hişê Kayu. Kayu, tu likoyi tu çi dikî? Haya Kayu jê hebû ku pitika roziyê edem kiribû û tirsiyabû ku wê lûlê pê re hêrs bibe. Wê, vayê tu li verî. Kayu, te çi dikir? Luli. Na, nabe, Rozi hişyar bû. Kayu, ma te pitika Rozî li ciyekê nedîtiye? Na. Tu bawerî, gotum min ew li ser şo hiştiye. Deqeyekê, ew jî çi ye? Saniyekê xerab e Kayu? Kayu! Wisa çi bû bi pitikê? Nezanim te hırs bûyî. Diya min were ev jî hırs bibe. Wî nabe. Bawerim we piştînî ovriyekê gelek zindî derbas kiriye. Dayı. Gelo em karim wê pirsgirêkê çareser bikin? Kayu çawa pitikê xistibû wî halî û çawa tirsiyabû ku ew ê lê hêrs bibin ji wan re gotibû. Min xwest bû pitik ji wekte rind xuya bike dayı. Lê min her tiştî berbat kir. Ne girînge Kayu? Rozê di fikirê ku pitika wê hîn jî xweşik e. Hemkinim dayıcan. Ez dizanim sayê şirînê min. Hevnaskirina Kayu û Robî. Ji ber ku di rojekê ew qas xweş de Kayu li parxê bû ew qas bextewar bû ku Binê dayı. Ez bi xwe xwe kir dikim. Di nêz de tu yê karibî dest bidî şaxên daran canê min? Hadi min kir bike dayı. Ka binêrim tu amade yî? Ez herim dikom edebilizim dayı. Temam canê min ez û Rozî li birin temam? Kayu dixwest bi zarokê wê derê le bilîze lê hinek fedî dikir. Ez jî dikarim bilîzim. Kayu fehm nekiribû ku zarok çima wek ku nedîtî bû tevdigeriya. Merhaba. Dayı sarok Rabia. Şirînê min ka em binêrin pirsgirêk çi ye? E bi rastî ji şatoyekê pir mezin e. Merheba. Bi naskirina te kêfxweşim ev Kayu û Eşi Rozî ne. binaskirina te kev xweşim. Ev Robîn kurê min e. Em nû hatine vê taxê. Robin bi min re nalîze. Pirsgirêk ne ew e Kayu. Robîn ji paş ve nedît tu hatî. û gava te dest daye heyirî. Lewra Robîn kere. Kar çiye dayı?
شیرینê min ker ew ku guh naxebitin û tu nikarî însanên din bibihîzî. Gava tiştek dixî guhê xwe baş nabîzê. Ew jî tiştek wisa. Kayu tam fem nekiri bu ku dixwazin çi bibêjin. Bi tenê tiştek dixwast ew jî lîstin bû. Ez ê niha kuleka mezin bikim. Temam canê min bilîze em li birin. Ez dikarim herîkate bikarbînim. Kayu lê difikirî ku gava bi dengê bilind bifeyî ew wî bibihîze. Ez dikarim herîkate bikarbînim. Kayu hev da ku daxwaza xwe nîşanî Robî bide. Na bisekine. Bisa. Dayı. Çi bû Kayu? Nahile ez kume bikolin dayı. Çima tu diçêkirina şatoyê de alîkariya wî nakî? Ku hûn bi hev re bixebitin bawerim ew ê gelek xweş bibe canê min. Bekle. Kayu û Robî êdî jî lîstoka bi hev re zewqê distendin. Fêm nekirî bû ku Robî çima tiliyên xwe dilivîne. Lê fikirî ku ev lîstokek e. Kayu. Tu başî? Ez sizin nazîqê ketim. Canê Kayu ne eşya bû. Lê gelek hêrs bû. Lê tu başî canê min? Tu qeşaşîrekî dixwazî dibe ku tu xwe pê paşî bikî. Pembe ez ya pembe dixwazim. Qeşaşîreke bibîşîne yeka jî bi porteqal ji kerema xure. Dayı, Robin wisa çi dike? Bawerim dixwaze bibêje ku pir cemî diye. Em li hev biguherin. Robin dikare ji bo lîstinê were bala me dayı. Helbet canê min ku diya wî destûrê Ev bide. fikrekî gelek xweş e Kayu. Ji bo sibê piştînî vir hûn çi dibêjin? Harika. Em ê sibê hev bibînin. Bi nasîna te kêf xweşim Kayu. Bi xatirê Em ê te. sibê hev bibînin Robin. Dayı, Robin bi tiliyê xwe wisa çi dikir? Ev zimanî îşaretê bû canê min. Hinek însanên ker ji bo peyvîtiliyên xwe dikartînin. Herhal ev ya evvele. Robin. Ji her kesî re merheba. Merhaba. Hadi were. Robî ji çêkirina wêneyan gelek hez dike. Ma tu ji çêkirina wêneyan hez dikî Kayu? Ev roketa fezayê ye. Ez ê bibim astronot. Ez vê dixwazim. Ji ber ku Kayu qelema boyaxê ya Robî şikand bû xemgîn bû. Xwest ku wê bi hev re bixe lê bi ser neket. Kayu ji dixwest wek Robî bike lê ev gelek zor bû. Gel bud. Em pisikin. Miau. Miau. Bener. Ev çok gel. Kayu û Robî bi tehlîtkirina pisîk û çûkan ew qasêde kêt fikirin ku qet nedixwestin bisekinin. Hey, hûn her dik. Ji ber ku we disekinî nim xengînim lê wextê çûyînê. Bila Robin hin li ver be. Merak neke Kayu. Wê Robîn di nêze dîsa were ziyareta te. Ya ji carekê din tu yê werî mala me. Çi dibêje? Ev
ev işareta hevaltiye ye. Robin dibêje ku tu hevalê wî yî. Tu vê peyvê bi vê işaretê dibêjî. Lê binêr Robin? Ji ber ku hevalekî nû naskiribû Kayu wextewar bû û ji ber ku peyva heval bi awayekê din hîn bû gelek serbilind bû. Pînata Ji rojan rojekê Kayu pir zû rabû. Kayu taştê. Li bendê hatina postê bû. Lewra hevalê wî Javier nameyekî jê reşandibû. Kayu, çi karê te li vir heye? Ez li bendê nameya xwe me. Taştê li bendê te ye, hadi were. De hadi Kayu, ez ciddî me. Di nêz de wê nameya te dikeve destê te. Bavo. Min qedam dayê. ما قدیا؟ به راستی جی؟ Lê ku me qediya bavo. Kayu dixwest taştêya xwe bi awayê herî bilez biqedîne. Bi vî awayî name çawa bihate ew ê bigirta. Gava Kayu taştêya xwe diqedan, Roziyê jî nameya ku ji wî re hatibû digir. Ma nameya min hatiye. Ez xemgînim Kayu, herhal wê sibê were. Ez wê niha dixwazim dayê. Kayu ji ber ku nameya Javier nehatibû pir xemgîn bû. Lê tam wê çaxê Kayu ji hatina nameya xwe bawer bû. Rastî, wê bide min. Çi dinivîse dayê? We xwendnameyekê ji bo Partiya Rojbîna Xavier. Lê ne tenê partiyê, Partiya Meksikê. Ev çi ye? Jê re dibêjin pînata. Pînata çi ye dayê? Wek lîstokekî ye canê min, tê de gelek sürpriz hene. Sürprizin çawa dayê? گاوا دیا تیویا جی تر ببیجه ایدی نابه سپریز نویسا Sürprizeke pir bixweşe. Şemin re bibêje dayê? Gava te partiyê te tu hîn bibî ve kêfa te hîn zêde jê re were. Ma bi tê jî nevsaye. Vakti pinataya at Sarokno. De hindura pînatayê de sürprizeke harika heye. Sürpriz çi ye? Ha. Gava te be vî şevê bi awayekî rast li pinatayê bixî ew ê vebe û vê çaxê çiyê tu yê hîn bibî. Kayu tam ne bawer bû ku pînata li ku ye, lê kêfa wî ji lîstokê re hatibû. Kayıp ket. Clementine jî dorê de bû. Paşê jî Javier. Ev tiştekî gelek bi kelecan bû. Hindik ma bu pinata bişkiye. Ez dikorim bikim. Hadi Kayo hadi. Hadi Kayu eşê dengê sürprizê bîst, paşê jî sürprizê dît. Pînata bi şekil atı jî bû. Hey.